Mehmet Eşin, Doğru Haber. 28 Şubat و قانون اساسی darbe. Dünya ne vare ceza ve mukafatane, ci vare imtihaneye. Galibiyet ve mağlubiyet ne daiminin, ev rojan dınava insanan da digerin. Rojên borê û çûyîn carnan di lehiyê meriv de carnan jî di aleyhê meriv de ne. Bi vî awayî hinek kes ceza digirin û hinek kes jî mukafatan digirin. Qezenca însanên ku hew tenê ji bo dinyayê dixebitin, helbet heger qezenc bike wê hew tenê li dinyayê bêdayîn. Qezenca kesên ku ji bo axiretê dixebitin jî heger winda bike, helbet wê qezenca xwe li dinya din bistînin. Ev îmtihan li gor ciyan carnan ferdî, carnan balbatî, carnan jî civakî û dinyewî ne. Li welatê me tê hêvî kirin ku bihara mirovên dîndar û bawermend bê, hinek li serserê vê welatî weka ewrên reş xweberdan. Hêzên ku piştgiriya xwe ji welatên derve distînin û xwe wek xwediyê xelkê dibînin, ji bo dîsa welatê xwe bin kontrola xwe ketin hereketê. Paşayê qudretmendiyê wê çaxê gotibû ku wê ev 1000 sal berdewam bike. Lê belê ev 10 sal jî berdewam nekir. Lê zirar û xisara vê zamanê kin li welat bi temamî nehatiye tespît kirin û zanîn. Li gor îstatîstîkê, di vê çaxê de bi sebeba îrtîcayê 28 qeymeqam û walî marûzê taqîbatê hatin. Li tevahiyê Tirkiyeyê 6 milyon însan hatin fîşkirin. Di navbera salên 1997 û 2001 de 33 bêhnok 27 mamoste ji ber cil û bergên xwe marûzê lêpirsînan bûn. Bi sebeba faaliyetên îrtîcayê 27 waqif û komele hatin girtin. Ji ber faaliyetên îrtîcayê ji TSK'ya 1635 subay û personelên eskerî hatin îxrac kirin. Tam nehatibe tespît kirin jî ekonomiya vî welatî bi qasî 381 milyar dolar zirar dît. Gelek qayde û yasayên wê çaxê hatin guherandin. Kesên ku ji mekteban hatin avêtin, dereng be jî gihaştin mektebên xwe û vegeriyan. Memûrên ku ji wezîfê hatin avêtin, dîsa bi derengî be jî vegeriyan personeltiya xwe ya berê. Lêbelê encamên xerab di warê exlaqî û civakî de nehatin îzole kirin û berteref kirin. Di wê heyamê de rêxistinên weka FETÖ û PKK li ser serê vî welatî bela hatibûn kirin û gelo van rêxistinana bi kîjan qanûnî dikaribin batanat bidawî kirin. Xerakirin û wêrankirin hêsan e, lêbelê înşakirin û çêkirin bi zehmet e. Ne pir zêde ye, 20 sal berê, generalên ku diçûn ku derê dibin lingên wan de xaliyên sor de hatin raxistin û bi tezahûratên mezin de hatin pêşwaz kirin. Vêga tew nav û dengê van generalan tew tune ye û tu kes behs û qala wan nakin. Law û tornê wan bi bavê û qalê xwe medhê xwe nadin. Lêbelê mezlûmên wê çaxê serfîrazin, enya wan pakin, bi mücadeleya xwe serfîrazin. Wendakirina wan mehzûn nake. Lewra ew xwediyê da'wa heqin, ew ji bo wan mukafateka mezin e. Ecêb e, Serokwezîrê wê çaxê Necmetîn Erbaqan di salvegera 28 Şubatê de roja berê darbeyê di 27 Şubatê de wefat kir. Tu kes behs û qala navên darbekaran nake. Lêbelê îro her kes behs û qala merhûm Erbaqan xoje dike. Helbet hewceyê kesên baqil ji vê yekê dersan derbixîne. Hewceyê muhasebeya vê yekê bêkirin. Her kes li dijî darbeyê ne, lêbelê qanûnên wê çaxê yên darbekaran di ciyê xwe de ye û berdewam dike. Li ser hikûmetê û partiyên siyasî deyne ku qanûneka esasî yan nû ku li gor bawerî û çanda xelkê be û her kesê hemêz bike çêbikin. Heger ev gav neyavêtin, wê ji neslên nû re û ji tarîxê re hesabê vê yekê neyê dayîn. Xwedayê Teala careka di nû wan rojan neqewimîne.